Bismillahirrahmanirrahim. Dema ku em dibê li gorî Îslamê, li gorî şerîeta Allah Teala çi kur çi keç ku hate heddê zewacê, bîra zewacê bir, bi fizîka xwe, bi hişê xwe, bi mîjiyê xwe ji zewacê re hazir û amade bû û tamê wî zilamî, tamê wî pîrekê sal çi dibê bila bibê ku ji zewacê re hazir û amade bû heq e ku bizewicê. Yanî piştî ku daxwaz bike heq e ku bizewicê. Xwe ji zewacê re îştah û şehweta xwe his bike bila bizewicê. 12 salî jî bê, 13 salî jî bê, 14 salî jî bê ne pirsgirêk e. Îslam we teşwîq dike bê bila bizewicê. Nabe bi zorê bizewicênin lê ku bixwaze jî bila bizewicê. Vaya me dibînin di ortaokula de, di mekteba de kurik û keçikê 13 14 salî bi hev re zinayê dikin. Sevgilî ne, aşiq in. Lê ku bizewicin dibe wela biya tiştekî ne baş e. Yanî li gorî van dewleta qanûnê wayî beşerî zina serbest e lê zewac divê ku piştî 18 salî nekiribê beriya 18 dibe yasak e. Ê deva ye ez ê mînakekê ji milyon kesan ez ê milyon mînakeke tenê ez ê ana vîdeo kêşanê bikim. Kuruk û keçika Emrê wa dora 13 14 ya heye ya tune. Ka mêzên bê çi hereketa dikin? Yani evana ku bizewicin wê ecêb û xerîb ji were were û tu dewlet jî musade nake. Yê dê û bavê wa bikine hepsê de. Lê ku va hereketa bikin û dikin jî xirabtirê wa dikin ev ya serbest e. Neka guhdarî bikin. لحرق القبيلة والراحت لغيره لفت لهم على الكعد بحماية قصيرة آه قاهر جلوب كثيري بالفن وانا الخطير ابو محمد اسمع اسمع قاعد عقله بكثيري بالفن وانا الخطير.